Belê hevalno nêzîka êvarî ye lê dîsa ez ê bê roj ji ber ku hîn roj e, roj baş ji we re. Ez ê îro dolmê bîbera çêkim. Em dibêjin îsot, em dibêjin bîber. Deh bîberê min hene. Ez ê beroşeke biçûçike de ez ê çêkim. Çi dikeve nav de hevalno ez û ûn bi hev dûr in. Çi dikeve nav de hevalno her bîberekî kevçikekî xwarinê birinc eynî wisa. Deh bîberin min deh kevçî birinc min şiştiye û min xistiye sênîka xwe de ji bona ku gelkî vîdeoya min dirêj nebê heya ez bişom bigirim vekim dîsa. Ji bo wê yekê me hazir kir. Deh kevçî birinc bi xistê de hevalno. Di pîvezê mezin ji ber ku ev dolma bi rastî bi pîveza xweş dibe tama wê. Ez weke gozê piçekî hêlim gelekî mezin bû. Hinek bexdûnis hevalno. Bexdûnis. Ev singa mirîşkê mihûr kiriye weke qîme min lê kiriye yanî parçeyê piçikî meztir in. Ez ê vê jî deyme vê qurçikê ji bo na ku birinca xwe ez xweşik bi ava bacana we lê bela bikim. Singa mirîşkê hevalno. Li gorî xwe tiştê ku hûn bixwazin. Kevçîkek ava bacana zexmê de. Ev jî sosa hem îsot hem hinek bacanê sor jî min xistibûnê de. Hinkî ya tûj e. Ez ê piştre ya tûj hindikê zexmê de. Ev jî Ew a. Min hinkî rihin jî çêkirî ji bo niha lo nav xwarina. Ema temayê gelkî xweş e. Hem îsot hem bacanê sor nav hevdû de ne. Ew jî min xistine hevalno. Ez ê xweya xwe di kevçiya ximê de. Xwê. Lê bûrîya xwe dixwazim min me îsota xwe hazir nekir. Ez ê îsota bîbera reş. Ez ê ximedewka ku hûn zanin bîbera reş di nav qismê ku xwarina birinc pê çêbibe di nav de xweş e. Ez ê hinek nana jî ximê de, nana hişk. Ev dikevine de hevano tiştê ku dikevine nav dolma de. Di lîmon ava wê min guhertiye. Şey min guveştiye. Di lîmonê mezin bûn ema me ev qet hiştiye. Ez ê vê qetê piştî ku em dolmê xwe çêkirin ez ê lê kim lîmon û nîv ev ava wê ye. Ji ber ku ev dolma bi rastî bi bi lîmonê bi tirş û bi pîvazê tehma wê xweş dibe. Ez ê niha hemûka lefxim. Me hindik çêkiriye heval no ji ber ku me wekî dî jî min ji xwe û hevalê xwe re me piraxê silka çêkirine. Ê silka zarwê min bi rastî naxwin. Ji bona we me ev dolmê bîbera jî hez dikin. Ji bo wê yekê min hindik çêkiriye. Di heb tenê ne min ji bo wa çêkiriye ê me min wekî din xwarina xwe başqa çêkiriye. Ji bo wê yekê min hindik nexwe ez neelmîme xwarina pir hindik. Ez pir ji goştê mirîşka nav dolma û piraxê wekî din de ez pelê pêçayî we de ez xwe jê hez nakim. Ez xwe ji ê pez dikim di nav de. Ê pez jî ji ber ku zarokê me naxwin. Zarokê me dixwazin ku ê sade bin ê bi zeyta zeytûna bê. Hevalno min ji bîr kir ev jî zeyta zeytûna ye. Ji ber ku goşt di nav de ye ez pir zêde naxime nav de. Yani nîv qedeha çayê zeyta zeytûna ez dî dixim. Ya zeyta dî jî çêdibe lê em ya zeytûna ji bona tenduristiyê baştir e bi rastî ji bo wê yekê em wê bênin. Ev halo çêdibin hevalno ez ê yekî dagirim û ez ê vîdyoya xwe girim heya ku ez xelas bikim. Ji ber ku goşt e ez tişe dikim. Wextê ku birinc bê birinc tenê bê me re hindikî dixê de ev ji ber ku birinca wê hindik e goştê wê pir e ji bo wê yekê em tişe dikin. Ji ber ku wextê ku kelî ew goşt dikeve hevdû de dolma vala dimêne. Ji bo wê yekê ev wilo têne dagirtin. Hinek jê vê qelpaxa îsotê hemûkî jê dikin û bacanê sor dideyne ser. Ama ê me ez wisa dihêlim. Ez qelpaxa wê bi xwe pê ve dihêlim ya îsota. Wisa. Piştî ku min xelas kir ez ê xima berûşa xwe de. Bêrengî. Bi dem tiştkî dî ji bîr kir hevalno ez dixwazim wê jî bêjim. Bi rastî bi her dîsek min ji bîr kirin ez ê niha kêrê lêxim. Ha wisa dîsê cara kêrê me re li va dadixe ji bona ku av dithêlê wê de wextê ku me av berda ser ji bona ku av xweşik bikeve nava wê de dolmê me bikelin xweşik birinca wê. Ji ber ku ev devê we wisa girtiye, av dide ser bi rastî lê ne weke va pelê pêçayî wan e. Eynî bi vî rengî. Ez ê hemîka wisa. Belê hevalno bi vî rengî çêbûn me xilas kirin, min danî. Ez ê niha xweya me ne gelekî zêde bû, ez ê hinek xwe lê kim. Ez ê dîsa ew qetek lîmon yanî bû di lîmon. Bû di lîmon min lê kirin. Ez ê hinek zeytînyaxa xwe dîsa lê kim. Ez ê axmê lê kim. Heta ku ava min bide ser. Ji bona ku ava wê wilo piçikî rengê wê xweşik bibe ez ê dîsa hinek ji wê sosa xwe ximê de. Yanî av wextê ku kelî wê xweşik sos bela bibe. Ev sos zaten kelandiye ne wek ava bacana got li ber tavkê çimkî me kelandiye heya ku tîr bûye û me çêkiriye. Ji bo ku ava wê hinkî rengê wê çêbibe. Ez ê niha deyme ser agir heya ku hemen hemen were nîvî. Ji ber ku av bi av têne xwarin. Belê hevalno dolmê min çêbûn. Dolmê min vî rengî çêbûn. Binem ser dagirtibû av ama hatiye vê derê. Hatiye nîvî jî nemaye. Hani vî rengî. Ev jî pelê silkana min ji xwe û hevalê xwe re çêkiriye. Zarokê min ji ber ku pelê silka naxwin em ê vexwin. Ev jî dolme min ji bona zaroka çêkiriye. Ez ê niha çilo çêkim. Heval ji ber ku dolmê bîber e bi avê tê xwarin. Ne ziwan e weke piraxa. Mesela piraxa em ziwa em çêdikin ema ev ev bi av têne xwarin. Eynî vî rengî çêdibe. Efiyet be ji me re jî û ji we re jî heval nû bimêne di xweşiyê de. Silavê me li we gişe hene û li ku derê bin û spas ji bona guhdarbûna we û nêrîna qenala min gelekî spas ji bo we şeva mîne xweş.